gelek slavê xwe ji bo jin û dayîkê me yê Efrînê hebûn gelek slav dike. Ji bo wê jî em di serî da navê heval berîvan Zîlan hem ji bo yani milletê me Efrîn ji ber slavê xwe jî gelek hebûn û wisa digot got heger şer dest pê bike gerek ez ji we şer bikim ji bo em Efrînê rizgar bikin. Ji ber ku demê ku Efrîn hat dagirkirin heva Zîlan berîvan Zîlan jî li vir bû. Birehê hemû şehîdên me heval berîvan û birehê heval jiyan û birehê Zeyneban û birehê heval Rûken û Sariye ew hevalên ku dawiyê çarekî intîharî kirin birehê hemû hevalên ku şehîd kirin erdemên dawiyê em hemû şehîdê xwe Kurdistanê li bîr tînin û em bi rêzdarî û minnetdarî bejna xwe li beramberî we hevalan dawînin. Serî da tabî gotinekî rêbera ku heye rêbera ku dibêjî sed sala bîst û yekemîn sed sala jinê ye. Tê wextayê ku jin di vê sed salê da wî gelek xebat û kar bikin tabî bi rastî jî Tayyip Erdoğan di salên davî da her timî di her derê di derbarê jinan da daxuyanî û nirxandinan pêş dixîne. Ev dixwaze jin nizanin çend zarokan bînin pêşa îradebûn di vî bateyê de bi avayekî hîn zêdetir rast û kur werin tehlîl kirin bi avayekî têvker werin fêm kirin û zihniyetê tecavüzkar a 24 salê rojê li ser kare Kurd